Me xwe gihande Sûdanê temaşevanên hêja, şeş roj in li wê derê şer e. Şerekî navxweyî yê giran heye, di navbera du generalan de ye ew şer. Çima me meraq kir bi rastî? Li wir çi dibe çi nabe ji ber ku di vê bultenê de em ê behsa Sûdanê bikin hûn ê bêjin xêr e çi bûye? Ji ber ku li wir hejmarek malbatên Kurdên Rojavayê Kurdistanê hene, welatiyên Rojavayê Kurdistanê yên ku li paytexta Sûdanê li Xertûmê dimînin, ji ber dijwariya şer, ji ber xerabiya rewşa emnî neçar bûne koçberî bajarokekî din bibin, navê wî bajarokî Şindî ye. Ew jî li bakurê Xertûmê ye. Ji ber vê yekê as yanî parastina jiyana wan, rewşa wan xelkê me yê ku li wir dimînin ji bo me gelekî girîng e. Ev çend roj in em girîngiyê didin xelkê me yên ku li wir asê bûne. Ciwan Elî yek ji wan kesan e ji Xertûma paytext koçberî Şindî bûye. Ji Rûdawê re dibêje eger rewşa Xertûmê baş bibe ew ê careke din vegerine wê derê lê eger rewş baş nebû Ew ê ji bir ji wê derê berê xwe bidin bajarê Bor Sûdan, eger rewş hîn xerabtir bû neçar bin wê ji Sûdanê derkevin. Welatiyekî din ê Rojavayê Kurdistanê jî ji Rûdawê re dibêje rewşa wan gelekî xerab e, pereyên wan ku di bankê de bûn niha banka kar nakin, nizanin ka wê çi were pereyên ku bi salan xebitîne ew pere qezenc kirine xistine bankê ji bo ku biparêzin lê niha bank hemû girtîne. Tu nizanî wê çi were serê wan bankan. Di van şeş rojên şer de li Sûdanê nêzîkî 300 kes hatine kuştin, çar welatiyên Sûriyê di nava kuştiyan de ne. Rêya Xertûma paytexta Sûdan û bajarokê Şîndî yê Sûdanê ye. Ciwan Elî ciwanekî bajarê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê ye. Malbata xwe ji şerê li paytexta wî welatî rizgar dike. Ciwan û malbata xwe duyem care koçber dibin. Yekem car ji Girê Spî bo Xertûmê, vê carê jî ji Xertûmê bo bajarokê Şîndî yê bakurê Xertûmê. Dîmenên koçberiya xwe ya vê carê ji bo Rûdawê şandine. Em benda ku rewş li paytexta Sûdan Xertûm aram bibe, em vegerin cihê xwe. Tevî ku aramî çênebe em diçin bi awiyê aliyê mîna ya ya Bor Sûdanê î ku dûr e me yanî dûr e me ji vê vê ji bajarî dûr e derdorî 5 kîlometre em dirin wê derê ji ber ku li me tar wir heye belkî em deriyekî bînin ku em derkevin ji Sûdanê. Li gel ku van malbatan canê xwe ji şerê li Xertûmê rizgar kirine, lê rewşa wan a aborî xirab e û banga alikariyê dikin. Em ji miletê Kobanî ne, li Sûdanê ne. Em dora 200 malî ne. Emarat nema milet gî rabû çû û kesî îhtiyatê xwe jî ranekir û herb îlan nebû. Gî mextûen milet gişkî mextûe ne malê wan hene gî zarî çûk bi wan re hene gî aîle ne. Em niha malekê de rûniştine Sûdanî rokê didiyan ma û taliyê xwe wê were. Em dû re jî kê ji xwe re her kes herin derekê û kesî jî pere pê re tune. Î hê jî pere bengê de têlefonê de ew jî qut kirin. Yanî îmdad gî ser me qut kirin. Em bangê xwe dixwazin ê alîkar bikin. Îsanê ku kanin haca me hebin, em zerfekî çetin da. Di şeş rojên şer de li Sûdanê çar welatiyên Sûrî li wî welatî hatine kuştin. Li gor amarên dawî yên Netewên Yekbûyî 90,000 penaberên Sûrî li Sûdanê dijîn. Piraniya wan li Xertûma paytext in. Ji 15 vê mehê ve şer û pevçûn di navbera artêşa Sûdanê bi serokatiya Ebdulfetah Burhan û hêzên pêştevaniya bi lez bi serokatiya Mihemed Deqlo berdewam in. Li gor Tenduristiya Cîhanî heta niha 330 kes hatine kuştin û 3200 kes jî birîndar bûne. Diçime Sûdanê, Feysel Elî xelkê Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Şindî li gel min e. Feysel bi xêr hatî, min hez kir destpêkê bizanibim rewşa we niha çi ye û piraniya xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê niha li ku derê dimînin? Dem baş kak Dilbixwîn, spas bo te. A niha li bajarê Şindî. Aha. Li xerbî li bakurî Şindî ne. Deng Feysel deng nayê min. Dengî te baş nayê min nizanim deng qut dibe. Şindî te got hûn niha li Şindî ne Şindî çiqas ji Xertûmê dûr e? Li Şindî şer tune? Na Şindî şer şer tune li ema du kîlometre bakurî li bakurî Xertûm e. Aha. Hûn hemû çûne wê derê yanî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê hemû çûne wir. Rast e rast e. Xelkê Rojavayê Kurdistanê 80 xelkê Sûdanî bi xwe Xertûm de nema. Aha, hûn kengî derketin? Nam, erê. Ji gişkî Sûdan derke, ji Xertûm derketin. Bajarê Kurê Xertûm. Ha, Feysel hûn kengî derketin? Em dihet ji Xertûm derketin, em anha li Şindî. Aha, hûn li Şindî li ku derê dimînin? Em cem xelkê Sûdanî ne, cem kesê Sûdanî ne. Hûn li cem Sûdaniyan dimînin. Di nava we de jin, zarok hene yan hûn tenê xort in? Em malbatî ne, zarok jî hene û jin jî hene û malbatî ne yani. Çiqas e hejmara we Feysel? Kek Dilbixwîn hejmarê me yanî pir in yanî xelkê Kurd li Xertûm pir bû bes gişt derdorê 150 mal. 250 malbat mal hebûn, gelek in. 150 200. Ha ha, baş e, hûn ê niha li Şindî çi bikin? Yanî hûn hûn dikarin li wir kar bikin, karê ku we li Xertûmê dikin hûn dikarin li Şindî dewam bikin? Na, yanî rewşa bajêr gelekî zehmet e. Ji ber ku şek nema ne ne mazot heye ne bû. İhtimal em derkevin Sûdan. Hûn ê biçin ku derê? Yanî hûn niyeta we ye hûn ji Sûdanê derkevin? Rast e bi tekîd taban em ji Sûdanê derkevin ema terîqek em derkevin tene Sûdan. Feysel dengê te baş nayê min yanî her qut be pere bi we re hene yan tiştek ji we re lazim e? Wallah naam heye bes ema benga de bengî sekinî ne. Aha, we perê xwe xistibûne bankan, niha hûn nikarin xwe bigihînin wan bankan? Na, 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 ji ber ku şerê li Xertûmê. E baş e, hûn meselen li Şindî ne, Feysel, pereyên we, we li Xertûmê pere xistibûne bankê. Erê, E tamam. fir'ê, fir'ê wê banka ku li Xertûmê heye, yan ji Xertûmê bû, li Şindî tune ku hûn ji Şindî pereyên xwe jê bikişînin? Na, Şindî bajarekî ne mezin e û ne bank. Hûn hemû li cem hev in? Feysel, hûn hemû li cem hev in? Em hinek li vir in, yanî hinek çûne bajarê din e, yanî hemû negihîştin. Xebera we ji hev heye, yanî pêwendiya we, eleqeta we bi hev re heye, hûn bi hev re didin distînin? Taban, ekîd xebera me ji hev heye, erê. De hêvî dikim hûn baş bin, ez zanim rewşa Sûdanê dişopînim gelekî xerab e. Piraniya xelkê me li Xertûmê bûn, hemû ji Xertûmê derketin ji ber wî şerî. Taban şerekî giran e, şerekî kolanan e, yanî şerê şewaran bi hev ketine. Bê şerekî. Ti zerar negihîşte xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li wir, li gora ku tu agadar î? Zirarê madî hene, bes zirarê canî tune. Hûn sax bin, selamet bin, gelekî spas. Feysel Elî, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, ji Sûdanê ji bajarê Şindî li gel min bûyî.